Pênc sal in pergala Rêveberiya Xweser hatiye damezrandin. Rêveberiya Xweser di nava rêwîtiya têkoşîna xwe ya azadiya gelan de gelek gavên girîng avêtin û di qada dîplomasî de hebûna xwe îsbat kir. Niha ji tevahî pêkhateyên herêmê, Kurd, Ereb, Siryan, Çerkes, Tirkmen û her wekî din cihê xwe di nava Rêveberiya Xweser de digirin. Têkildarî mijarê, endama Nivîsgeha Perwerdeyê ya Efrîn û Şehbayê, Bêrîvan Xelîl salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîroz kir û diyar kir ku Rêveberiya Xweser ji hemû cîhanê re bûye nimûne. Modela Rêveberiya Xweser de di vê projeyê de projeya biratiya gelan de hebûna civakê esas e, hebûna rengan esas e. Yanî ku gel xwe karibe bi xwe bi xwe bi rêva bibe. Rastî jî bi damezrandina Rêveberiya Xweser ji sala yekemîn de û heta niha jî ev tişt diyar bû. Yanî di hemî warên civakê de, di hemî qadan de, di hemî yanî Ciyên ku Rêveberiya Xweser tê de elan kiriye gavên berbiçav, gavên dîrokî û û û û tiştên berbiçav avêtin ku yanî ji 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 gelên cîran re bibe bibe waneyek, bibe mînakek, bibe findek. Rêveberiya Xweser bi damezrandina xwe ya ewqas sîsal in li ber xwe dide ji bona azadiya gelan, ji bona rizgariya gelan, ji bona xilaskirina hemî axa Sûriyê ji bin dagirkeriyê, ji destwerdanên dewletên navdewletî û dewletî, ji ji êrîşên ewqasî dijwar li ser wê wê de tên. Her wiha Bêrîvan Xelîl bal kişand ser hewldanên Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina aloziya Sûriyê û got, Rêveberiya Xweser amade ye diyalogê bi her aliyan re ji bo çareseriyekê ji aloziya Sûriyê re bibîne bike. Rêveberiya Xweser yanî gavên ji bo diyalogê, deriyên xwe yên diyalogê her tim vekirin. Çi bi Sûriyê bigire diyalogên Sûrî-Sûrî, çi bi şandeyên ku derbasî milên dîtir dibîn, çi bi milê navneteweyî re gavên ku avêtine rastî jî diyar kir yanî em wekî projeya Rêveberiya Xweser projeyekî ewqasî vekirî ne deriyên diyalogê wê her tim vekirî bin ji bona Sûriyeke ne navendî, ji bona Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke ku bi navê biratiya gelan ban dike em em ê her û her têkoşîna xwe berdewam bikin. Rêveberiya Xweser girîngiyeke mezin da xebatên gel û di tevahî qadên jiyanê de xizmetên mezin pêşkêş kir. Her wiha ewlehiya herêmê parast û jiyaneke bi rûmet ji welatiyên herêmê re dabîn kir.